Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sebebek dî ij sebebêt înana xuşû'ê bo nivêja mirovî û hizira mirovî li ser nivêja mirovî bit û mirov bi mirtahî ew ê nivêjê bikit ew e mirov hizira mirina xwe bikit li ser nivêjê. Wextê tu nivêjê dikî bila mirina te li hizira te bit. Hizir bike ev e dîmahîk nivêje tu dikî. Çimkî me baweriya bi mirinê hey. Madem me bawerî bi mirinê hey em dê her wextekî mirin. Û ma kî nabêjit ew nivêje tu dikî misilman dê bi dîmak nivêje de piştî hingê dê hedîsek çê piştî hingê ecela te dîmayê kir piştî hingê dê Xwedê Teala emanetê xwe ji te stînit. Hizra mirinê di nivêja xwe de bike da Rabbil Alemin Subhanahu wa Teala xweşû bi rizqê te bike. Da tu ji wan kesa bî ew ê di hizra wan li ser nivêja wan. Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu weselam di hedîsekê de ku Şêx Elbanî hesen dikit Bêjit uzkuril mewte fî salatike fe inner recule îzâ zekerel mewte fî salatihî leherîyun en yuhsine salatehu. Bêjit di nivêjê de hizra mirina xwe bike. Çunkî eger kesekî di nivêjê de hizra mirina xwe kir, ave dê welê kit nivêja xwe can bikit. Eve dê welê kit Ewa li pişt wî bihêlit. Çimkî eger te silav veda û tu dê çî ser şûla xwe, kî dibêje dê gehî wî şûlî? Kî dibêje dê hema tu her ser nivêjê namirî û tu nivêja xwe timam nakî. Vêca wextê tu nivêjê xilas dikî de tu biçî hîsaba xwe timam kî, îcara xaniyekê, wergirtina îcarekê, şûlekî bidî mayek bibînî, muameletekê çêkî, ma kî nabêje Tu dê mirî û tu nagê wan şûle hemûya bikî. Te ew xeme kirîn di serê xwe de te hezîra nivêja xwe derê xistî û çêbû tu negihî wan bikî jî. Lewa Pêxemberî aleyhî selatu weselam got hezîra mirinê bike di nivêja xwe de. Got wesellî selate raculin la yazunnu ennehu yusellî gayraha. Wesa hizir bike ku eger zalamek nivêje bike hizira wî ew e ku çi nivêje dî nake hema ve dîmayke xilas vica Xwedê Teala dê emaneta xwe jê stenê tu dê mirit. Ma tu dê hizira çi kî eger tu bizanî tu dê mirî? Û tu hizira çi tiştê bikî ji xeyrî xêrê dê wî tiştê hemiyê hêlî. Mena we ne hewceyî. Hizirkirina ewî tiştî ye û tu xweş nivêja xwe dîr bikî sera wî tiştî ew ê ku tu dê hêlî. Sera wî tiştî ew ê ku tu dê hêlî. Lewa Pêxemberî aleyhî selatu weselam got Ebû Eyyûbî got îzâ qumte fî salatike fesellî salate muweddi'in. Got wextê tu nivêjê dikî wesa nivêjê bike ku nivêja xatirxwastine ye. Subhanallah. Eger mirov vî hestî çû beramber liqa Xwedaya xwe û nivêja xwe kir û te dest bi nivêjê kir her wekî ev nivêja xwe tu dê wesa kî tu dê xatira xwe ji dinyaya xwe zî û tu dê beref Rebbê xwe ve çî Subhanallah tu dê çend hereka law derêxî. Tu dê çend ef'alê xwe can kî tu dê çend mirtah bî di nivêjê de dê çend te xuşû hebit. Çimkî tu dê wesa hizir bike tu dê silava êkê vedî û silava duê vedî û xilas bi cedê te bin beref qebra û beref qiyameta te. Heta yewmel be'th. Subhanallah. Çimkî eger te ev hizire kir lazime pêdiviye ser te tu her vê nivêjê can bikî û can bikî çimkî hindî tu cantir bikî dê pitir xêr bo te nivêsîn û te çi nema dinyayê de. Bes ev e ya berî hingê hemî çû. Xeletî bit hema ev nivêje xêr guneha pêçi dikit. Xêr te kêm kiribin te texsîrî kiribit tu neşê bi zivirî be. Ev nivêje bi tinê ye. Dêkî û dê xatira xwe ji dinyayê xwazî. Vêce lazim e tu nivêja xwe can bikî. Çunkî însanê misilman baweriya bi mirinê heye û dê her carekê mirin. Û berî wê mirinê nivêjek kiribit bibit dîmayek nivêj. Kî nabêjit? Ev nivêja ez û tu dê kin misilman, dîmayek nivêja me ye. Em di wê nivêjê de jî xwe bi xuşû nekin. Nivêja xwe şikestinê neyêxine em xwe bişkênin bo Xaliqê xwe. Hêviya me ew e Xwedê Teala mirinê bîne ser hizra me û dilê me ageh bikit bi nivêjê me û waswasa şeytanî ji me dîr bikit. Welhemdulillahî Rabbil Alemîn.